Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Silav û rêz temaşevanên ezîz, silav û rêz, silavên germ li ser we yê ku li me temaşe dikin, yê ku li civat û kilam temaşe dikin. Ez û mamosteyê xwe birêz Mehmûd Ebdullah îro bi mêvan du mêvanên gelekî ezîz ku ji Zaxoka Badîne hatine. Mêvanê me ne û ser sera ser çava hatine. Deyja dora mamosteyê min bila kêfxweşiyekî bide mêvanê xwe. Belê ser çava ser sera hûn hatine hunermendê hêja. Ne tenê hunermend her wiha dengbêjê hêja jî Hecî Zaxoyî. Ez xêya xwe mecbûrî dibêjim ji ber tirsa bavê mêvan dibê çima tu dibêjî Zaxo. Zaxoyî. Dibê xe. Zaxo. Zaxoyî. Zaxo ya ku xwe zaye di wê manê de. Ser çava ser sere re hatî. Sax bî mamosta çavê te sax be. Amorjenê me kek Dara. Ji darayê mezin heta darayê biçûk tî ji ser çava ser sere re hatî. Çend programê ku me bi te re çêkiriye li gel mamoste Sebah Zaxoyî, li gel Îdrîs Zaxoyî û her wekî hevalê me yê dinê bi rastî gelekî yanî li aliyê me jî li aliyê we jî gelekî hate ecibandin. Ez jî ji bo dîsa tevlêbûna te yê programê gelek spasî hem ji bo cenabê te û hem jî ji bo muzîkjenê me yê hêja Dara dikim û ser sere ser çawa hatine ez benî. Em gelekî axivîn li ser hinek meselan, li ser mewalan, li ser kilaman, li ser huneriya gelemperî Kurdistanê. Bes ez ê kêm biştexilim bila kekê min ê Mehmûd ka ew miheqeq meraq dike hinek tiştê ku ji te bipirse heye. Ez gotinê biwekîlînim balê ez benî. Spas keko. Mamostayê me ye. Mamostayê me ye. Spas keko. Yanî bi rastî jî tiştê ku meriv karibe fêr bibe û fêrî temaşevana ji ke an bide temaşevana hene gelek tişt hene. Belê mamoste. Behdîna yanî di Kurdistanê de herêma Behdîna û bi taybetî jî di nav herêma Behdîna de Zaxo ciyê wî piçek cuda ye. Belê. Zû guherandin dikeve Zaxo yanî tiştê ku min dîtiye. Yanî di temamê Tu dîsa dibê Zaxo bila haja te ji te hebe. Zaxo baş e. Ji ber bavê mêvan ya. Rê Zaxo. Silav û rêz îhtiram bo cenabê bavê mêvanê jî. Û giringiya Zaxo ya dîrokî em bêjin navenda em bêjin wek bihura stranbêja an dengbêjên Kurd e bo Bexdayê. Belê. Bo Mûsilê. Bo Kerkûkê. Em tiştekî wisa dibînin. Yanî Dergeh. Ev di ewa we de heye. Yanî ev hunermendî an dengbêjî an ev tiştên folklorîk eceba di havêna we de heye. Yanî hûn wî hatine dinyayê. Mamosta Mehmûd gelek cara mamosta yê mezin Ebdilezîz Silêmanî û her wisa Sebah Zaxoyî gelek mamostayê din jî ev sihbete kirîne ser Zaxo. Zaxo cihê wê yê xweş ava wê û çiyayên wê û nêzîkbîna wê bo Cizîra Bota. Ev e yanî tiştekî zêde zêde giring e li ser dengbêjiya hunermendên Zaxo û Zaxo jî hunermendên mezin li Zaxo rabîne mîna Derwêş Îsa Zaxoyî û Remezan Seyranî û Elî Remezan Seyranî û her wesa Mecîdê Îsay û hunermendên dî jî ev ê ti ji Cizîra Bûta hatîn hunermendên mezin. Mehmed Arif. Mehmed Arifê Cizîrî û her wesa Hesenê Cizîrî îhtîmal e kelmavan Cizîrê wesa deng venedaban wekî hatina wan bû Zaxo. Hatina wan bû Zaxo li kîve hatine def babê fermanê babê mêvan. Babê Malelay çayxana wî hebî. Li nav Zaxoyê fermanê çayçî. Belê. Tê naskirin. Tê naskirin fermanê çayçî. Bavê xwestî. Xwestî kurê wî yê mezin e. Ji Ebû Mêvan ji Malullah meztir e. Ji Ebû Mêvan meztir. Kurê wî yê mezin e. Ji ew ciyê wan jî Hacî min dît ez benî Seyda Hêja. Belê. Tam li ser Xabûr. Em dibên çay, em dibên çayxane wek te dî li ba me. Seyrangeh e esas. Ciyekî piçûk. Tê belkî hişê merov lê min çû dît gerçî anha asayîş li serê ye. Belê. Yanî di wextê Saddam de hat hate ew kirin. Belê. Roxandin. Tam li ser li ser çemê ew kê. Ser çemê Xabûr. Xabûr e. Dahatana li wê yanî stara wan li wê bûne li ba fermanê çayçî bûn rehma. Vê ne li bîrayê min e ew wektê Mehmed Arifê Cizîrî hatî ne li bîrayê min e. Û Hesenê Cizîrî û Nisrîn Şêrwan û Miryem Xan û eve hemî hatine bajarê Zaxo. Li Zaxo êkincî bîne bi sala. Mayne li Zaxo piştî hingê deng vedayne. Mihemed Arif jî te dît mamosta Mehmûd Şevêdî ji me re digot diya wî Şingarî bî. Mal xalê tu wî û ewê dî. Muhîm Mihemed Arif ji zîndanê hat û hate Zaxo. Diya wî Edlê. Fermanê Çayçî rehmeta Xwedê li wan bidin. Amîn. Ji ferman re stran gotin. Hesenê Cizîrî çû Îzaa Kurdî stran gotin û her wesa dengvedana wî û mana wî ya Zaxo nav stranbêjên Zaxoyê di mezin de Derwêş Îsa Zaxoyî xudanê carek min gotî were li eywanê Mecîdê Îsay û Babê min jî dengbêj bî. Belê. Babê min dengbêj bî lê dîv Mecîdê Îsayê wan de. Mecîdê Îsay mamê deyka min e. E. Gelek giringiyek mezin, tesîrek mezin ser me hebî. Em jî me çavê xwe vekir, me mamosta Bişar Zaxoyî dît û Tehsîn Taha dît û Hesenê Cizîrî dengê wî me bihîst û Erdewan Zaxoyî û Eyaz Yûsivî min rêz bi wan hene ew mamostayêt me ne. Dîv van re em hatîne û ez gihiştime bingehê lawan dev mamosta Sabah Zaxoyî û herê zemanê rijêmê de em gelek konsêrta çûyne û me stranên van stranbêjên mezin gotîne û ew ê di me navê wan înadîn û bi harîkariya gelek hunermendê dî Zaxo mamosta Evdilezîz Silêman û mamosta Sabah Zaxoyî û Yûsif Remezan û her wesa Lezgîn Umer û ev ê tenê jî muzîkjenê di me bîn. Bes yê herê herê mezin li gel me. Mamosta Bedirxan Sindî. Mamosta Bedirxan Sindî stran nedayne me. Lê stranek Newrozê ji min re çêkiriye. Înşallah em dê bêjine. Ama gelek gelekî şi'rê xwe jî daye Seyda Mihemed Şêxo. Dayne Mihemed Şêxo, dayne Bişar Zaxoyî û dayne Tehsîn Tahayî. Geleka. Rehma Xwedê li wan bidin. Herê mamostayê giring li cem me, li dev me yanî mamosta Sabah Zaxoyî bî. Em hemî ser destê wî bîne qutabxana. Silavê me jî bo hene û bo hemî harîkarên hunerî li Zaxo. Bica Zaxo hunermend jê rabîne û hunerê wê berdewam e û hunermendên xweş, dengê xweş hene mîna Evdilqehar Zaxoyî û Rêkêş Seyranî û Îslam Zaxoyî û Ednan Salihî û Edrîs Mihemedî û gelek gelekê dî biborin ez navê wan neyên bîra min. Ev hunermendê tenê li Zaxo rabîne û Zaxo jî kaniya hunerî ye ji ber cihê wê ew xaborê di ber re diboritn û havîngehê di wê û nêzîkbînayê bo Cizîra Bûta. Dengê xaborî, gerçî em dibên xabûr û dibên xabîr. Xabîr. Dengê xabîrî tabîrekî wisa di li Zaxo heye. Dengê xabîrî çi ye mamosta Hacî? Yanî dengên Xabîrî tabîrekî wisa te jî seh kiriye miheqeqê. Dengên xabîrî mamosta Mehdî Mehdiyê Delal. Dengên xabîrî em di wî xabîrî diêne naskirinê. Belê. Yanî wekî dibêje hûzanvanê xabîrî Xalis Xelîl rehma Xwedê lê be. Nexêr yanî mebesta min dibê yê ku ava xabîrê vexwaribe dibê yanî nota û oktav jê re nîne dibê di her meqamê de dikare bêje. Gelek cara dibêjin dengê ava xabîrî yê vexwarî Dengê wî xweş dibe. Lê min ji hevalek xwe re got, min min ava xabîrî vexwar dengê min xweş nebî hacî. Min gotê wextê Xwedê tu day te vexwariba temam bî. Te ew mesele ew Te nevexwariye, te hingê nevexwariye. Belê. Vê havînê ji bo bernama Remezanê te dî em hatin em li gel hev bûn me mubaşir zindî me bernameyekî bi hev re çêkir ez li gel bavê mêvan bû mamosta Sebah bû mamosta Hacî Zaxoyî. Wisa gotin, gotin ava xabûrê ku meriv vexwar dengê meriv bilind dibe. Belê. Piştê fitarî piştê fitariyê min yek lîtrekê jî xwar qet min jê fayde nediye ji tabî. Tu li pêşê nehatî. Tu li zarokê diyê nehatî. Mesele ew bûye demek. De îja em bidine nîşan. Em bidine nîşanê dinya alemê ka dengê xabûrî dengê çawa ye. Belê. Mîkrofona xwe kerem ke ez bêjim. Kerem kerem. Leşyan û leşînê ay lê baxwim êvare hoy ay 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 mîr meşya leşînê gelî ay xulamay ay fikrine û derbînê ay lê baxwim celan û berçelan xweş bîn ay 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 li wav ku ket me tavînê bêjme û temîr û tu bêje min xanî hey lê baxwim dibêjme temîr ay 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 tu bêje min xanî. Hey mîro ay êvare mîr meşyan û le kumeyê ay lê baxwim êvare hoy ay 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 mîr meşya le kuwê sêmêlka û behdîna wê li serê girî deşta dibanê û pişme qabiliyê hey lê baxwim sîngê zer şehzade ye oy ay ay pêş miqabilî text û gêd misafirî. Hey mîro ay êvare ay mîr meşyan û li nav rezî û mîrê min û siyare û li canî ka taziyê hey lê baxwe min çelan û berçelan xweş bîn oy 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 ay li wav ku ket me tazîm çav ku ket û reş belek wê li bin birhûmeyê hey lê baxwe min dema çavê min veket oy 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 ay dil ku ket jar çûyê Dê boçî re ji wan çava bes bû min ve dewan dava Dê xwe reşkî ber wan çava bes bû min ve dewan dava Dilê min hev roj nizanî Dilê min hev roj nizanî Te roja min bire avay Te roja min bire avay. Te rondek berdan ser xala ji kovan û qêr û nal nala Te rondek berdan ser xala ji kovan û qêr û nal nala Te got lawo. Bes ke gêrî Te got lawo bes ke gêrî Min bihêle bo Xudanay Min bihêle bo Xudanay Dê bo çîre Şikî wan çava Bes bo min ve dewan dava Dê xoreşkî li ber wan çava Bes bo min ve dewan dava Dilê min ev roj nizanî Dilê min ev roj nizanî Te roja min bire avay Te roja min bire avay. Deng li dinê. Wey saet xweş. Her sax bî mamosta. Tu bi kiva çûyî ez benê? Ez çûme Xabûrê. Ez ez piçek berjortir çûm ez benê ez Şeranişê qelibîm. Tu çû li ku? Ez Şeranişê derbas bûm. Wala em her du jî gele çûne. Belê belê. Ew ê çû geliyê Pisaxa ha. Ê ew e. Yanî di nav jiyana zozana de ne çem û ji baxçe re dibêjin çem e divê. Ne di nav wî de mesela tarîfa mîrê min çû nava çema û li ser ciwanî bi rastî jî gelek xweş e û ja li zozana zanî bi nav û deng e jiyana zozana bi serê xwe tiştekî ye mutleq ev boya dîye yanî çûne zozana. Ya zozanê Berçelan û Fereşîn û Fereşîn û ha Xabûr binkê Xabûr diçe ser ew ez benê diçe ser zozanê Fereşînê. 44 kanî dibên ne? Vê dumayê belê. Vê dumayekê biraderek me heye gelek zîrek e. Jê re dibêjin Kamîran Bêtasî. Çûye berê xwe daye Hecku ji wî rexê tê ji rexê Fereşînê. Belê. Ew min Sîpanê xelatî wan e. Ew strana Xêbûro ne zanî ew Hesen di CDkê xwe de Hesen Şerîf. Min ew li Swêd dabû min, min taybetî gelek caran min lê ew guhdarî kir. Dibin ki dibê binkê te mane li ser 44 kaniyê Fereşînê. Demek ji wê derê tên. Ca belkî zêdetir in jî erê dibên 44 kanî lê dibên qê zêdetir in. Ku ez neşaş bim. Carekî ez û hêja dostê me yê hêja Îhsan Colemêrgî. Çunki ew gelek cara ew derdiketin wan zozan e. Bi rastî jî çand û kultureke wan e. Ca ew jî behs dikir. Lê Berçelan ez çûmekê. Ez 84 derketime. Çelan û Berçelan xweş bîn. Li wa xûkê me yê tavînê zozan. Belê. Ez benê Yani bila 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 baş bizan be ava dixwin jî ava me ya. Mehdî Delal em hemî em Kurdistana me hemî çavê me li Kurdistana we ye û çavê me her li Kurdîniya hemî Kurdîniyê ye. Belê. Yani tu firq tu ferq nîne yani em berê xwe dînê em tu ferqî naxînê Kurdê Başûr û Bakur û Rojava û Rojhelat. Belê. Em hemî birayet êkîn îhtîmala çar ba bikin. Îhtîmala du ba bikin. Temam ma ne mamosta? Belê. Ferqî nîne. Belê ez belê. Belê wala ez benî wisa ye. Li ser şêxê min wextê ew lêkolîn û wek dokûmanter me li ser berhemên an afirandinên Firat û Dîcle me ew çêkir. Yanî çi medeniyet li der û dora Firat û Dîcle bi xêra van her du rûbara an çeman em çem jî dibêjin. Yanî çi ava bûn, ji kengê ve ava bûn û îro çi hene. Bi navê du kes yên Kurdistanê Firat û Dîcle wîya we. Firat gelek cara yek ew e, yek xet e. Yanî ji Tercanê aliyê Ezirganê dertê û tê. Yek jî ji aliyê Mûşê ve jortir çemê Mûradê ku em dibêjin ku bûye mijara gelek stranên kurdî yan kilamên kurdî. Lê Dîcle Eger ji Amedê an ji Diyarbekir ti herê heta Şemzîna ez dibêm qê 15 16 ewê wî hene. Em dibên şax. An ewê wî hene. Belê xetê wî hene. Îca hinek jî yên tên di Bakurê Kurdistanê de dikevin ser Dîcle û wekî din jî yanî Zêya Biçûk, Zêya Mezin, Avaşîn, Xêbûr ewana tên di Başûrê Kurdistanê de diçin ser Dîcle. Yanî ferq ew e. Û. Gelek jî medeniyetên xurt Kurda ava kirine. Gelek jî. Îja dengê çiyayî û ewa ew tiştekî neye şêxê min. Ez ji te re dihêlim dengê çiyayî ya û deştiya ew ferqa wî. Seydayê Dara bi çend kelama em te jî nas kin ez benî. Ez Dara Zaxoyê me. Belê ez. Xelkê Zaxo me. Li Zaxoyê dayîk bûm. Li sala 85ê, 1985ê. Belê. Û li sala 2002 min dest bi muzîkê kir. Ku min hez li hunermendê me yê Kurd hebîn. Mîna hemî hunermendê nûka kak Hacî Zaxolî behs kirî ser axivtîn. Min gelek guhdariya wan hunermenda dikir. Ev ê dikevin taban ew wekî dibêjin merce. Qidwet me ne. Qidwet me ne. Em meş wana yanî mîna Sabah Zaxolî ez aşiqê guhdariya ew dayî bîn. Belê belê belê. Yani ew ew medresa min bî yanî min ser wê ew e Yusuf Remezan e. Ev ê me Zaxo min guhdariya wan dikir min hez li ewdê hebî. Mamosta Semîr Zaxoyî jî li ewê te ne? So mamosta Semîr Zaxo yekemîn dewre min nikbî xwend wekû dewrek heyvane bî. Wekû bingehek da min, min ew bingehe. Silavên min bo hemiya hene. Maşallah beriya ku em neketin bernameyê jî çend stranên Eya Zerdan pê zanî ez belkî mamosta Hacî baştir zane û temaşevanên me jî baş zane. Yanî ez aşiq û evîndarê yê Eyaz û Erdewan. Yanî yê wê tradîsyonê wê kevneşopiyê me. Yanî stranê kîjan min got hemû te mîna zêr û zeber tev ew kir. Tev derxist. Mêla te li ser yê folklorî ye yan? Yanî tê folklorî tenê lê dixî yan yê nûjen jî lê dixî? Ez hemî eyda şû dikim. Bes stran meselen Eyaz û Erdewan te ew gotin. Te nû gel got. Min ew gel te jenîn. Tu nikê cidî jî bêze gel te jenim. Ha car. Belê ew jî. Dengbêjiya te heye? Ne min deng jî ne walla ma xwe. Xwedê hebe jî di dil de ye. Di de. Me di dil de ye ez bin. Belê. Heye. İlla heye. Mesela ez nizanim bêjim lê heye. Ez guhdarvanekî baş im. Belkî min xibire hebitin di warê dengî de guhdarî ez zanim dengê bes min şexsiyen subhanallah Xwedê Teala hencer neda. Rast e muzîk jen axlebe biçek deng jê teyn. Belê. Çê bitin min akademî deng hebit. Akademiya şiklekê akademî. Mexseda mamostayê aşiq bîna te heye lema tu fêr bî ewdê. Belê. Mexseda wî belê. Mexseda wî ew e. Ne dengbêjiya te heye. Hunermend çi muzîkjen bit çi dengbêj bit ille sebebekê heye heta çi te Ew sebeb eşq e. Hey eşqa eşqa welatî ye, eşqa bajarê xwe. Hey eşqa kiçikê. Rast. Wê ca ew çê bitin sirrê Ew dil te de. hunermendî ye. Ew durist e. Ê min ji ber ku ez malmela me neşiya. Evet tu malmelayî û mamosta Mehdî jî zerê zer malşêx e. Ew piçek xwe filta Ez û dara jî amîn e em ne. Ev çûcîkî din ez belê. Baş e. Li Zaxo Malum e em dibên bi latînê em dibên demografî. Yanî bi rastî wek nifûs yaxud çandina nifûsa Kurd li wê derê. Yanî gulî hene, sindî hene, ne wisa û berwarî Silêvaneyî, berwarî ne û koçer in. Ê wek kîjan ez benî? Ji xwe hemû koçer in Kurd ew. Ê me e Kurd sêbehrê Kurd a koçera din. Me rêz bo hemiya hene û koçera û sindiya û silêvaneya. Em hundirê Zaxo ne. Em ez Zaxoyî me. Bajarî Ez ji dê û bavê xwe ve Zaxoyî me. Xalê min jî sindî ne. Aha. E. Kak Dara jî Silêvaneyî ye. Silêvane. E. Em Zaxo ji van eşîra pêk tên, Sindî û Gulî û Silêvaneyî û Berwarî û Koçer û Gelek texlîtê dî hene, me rêz got hemiya hene û hemî jî dengbêjê wan hene, dengbêjê van eşîra hene nav Sindiya. Te sakiriye Hiznoyê yanî nav xelkê de welê tê gotin. Hiznoyê kîzavî te sakiriye? Na. Wan heyranok û payîzoka çawa dibêje. Û keşanî jî heye û yêt keşanî jî hene û yêt berwariya hene û yêt silêvaneya hene û stranbêj Selam Yûsif Silêvaney ye. Belê. Mihemed Silêvaney hebî. Û stranbêj wan jî dikevin jî hene. Me rêz hemû. Bo rêz û silavê me bo hemiya hene. Belê bo hemiyan. Ji bavê mêvan ji Bişar Zaxoyî pê ve. Belê. Bişar Zaxoyî ji hemiyan meztir e. Bişar Zaxoyî û hemî hunermendê Zaxo. Hemî jî mamostayê me ne û. Em qutabiyê diwanan. Helal bî ji te re. Bila kekê Hacî me bi aliyê botan ve bibe. Belê. Bila stranekî Hesen Cizîrî bêje. Çimkî stranê Hesen Cizîrî anha mesela di ser riyê dinyayê de yê ku gelekî dibêjin lê yê ku ez tesîr kirime yek Hacî Zaxo yek Mesûd Cizîrî. Heqeten stranê Hesen Cizîrî gelek xweş dibêjin. Îjan dibên Hesen Cizîrî û Mehmed Arif Ew belê bot bi binemaliya xwe botîne lê bûne hin dengê hemû welatê xwe. Rast. Eh, belê kerem ke. Lê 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 Hey edla min tu bî Edla min e Tu edliyem edla bilem Te ku yariyem mi ku yariyem Çend ca min ê gotî tem Tu pişta xwe nedewî kalê ixtiyariyem Xwedê zaniyem Xew xweştirên li paxilê xurtên 14 salî lê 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 Hey edla min tu wî. Lê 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 Ox Lê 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 Edla min ê Hindî digerim Ser her çar etrafê Kurdistanê Kesek nîne Ku kul û mereqê wî nebê di dil de Yê divê xelkî delal Yek û du ne Yê min Hacî Evdalê Xwedê çar tene lê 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 Hey edla min tu wî ya. Hoy şenge şenge şekra şenge. Şenge şenge dilo dilo şekraxa şenge ye. Çûme dîwanê dilo mîro dîwana tenge ye. Hatim dîwanê dilo mîro dîwana tenge ye. Çûme dîwanê dilo dilo dîwana tenge ye. Hay sure sure ye, vêranê sure ye. Hay sure sure dilo dilo vêranê sure ye. Çûme dîwanê dilo mîro dîwana dûre ye. Hatim dîwanê dilo mîro dîwana dûre ye. Çûme dîwanê dilo dilo dîwana dûre ye. Xweştir mamosta. Me stranek dî hazir kiribî lê heçku cemaetê ji bîra kiribî çûme Besta Beleka. Belê. Besta Beleka belê. Ez benî di nav kilamê ku tu dibêjî. Belê mamosta. Klasîk hene. Belê. Yê govendê hene. Belê. Yê nûjen jî hene. Belê. Tu yanî çi dibêjin em mêzênek çawa te dikarî deynî di mabêna wan de? Evet klasî mîna Mehmed Arifê Cizîrî û Hesenê Cizîrî û Tehsîn Taha û Mişar Zaxwî ev stranê klasîk gotîn çi ji me re nehalîn, ne nehiştîne, çi ji me re nehêlayne. Ev stranê nûjen tu kî ji stranê bêjî çi ji ser stranek dî ve. Vêca me hindek stranê teyn ê mamosta Ebdilezîz Silêmanî ew jî bîne filklor. Gelek car stranbêja yê gotîn lê nezanîne ev ya kê ye, yê gotiye ev strana filklor e. Yanî stranên heyîn meselen Strana Bişar Zaxoyî min dî cara ewilî. Strana Dadê Landkê Bihejîn e ya Mamosta Ebdilezîz Silêman. Ya ji xelkekê ve stranek klasîk e. Lê strana nû e be ji berî sih sala hatiye, berî sih û tiştek sala hatiye. Muhîm em li kî dê ne em bijîn va strana filklorî ya kevn û strana nûk e ya nûjen. Ya nûjen gelek bi erebî dibêjin esr sir'e nûke kurd bûye. Biçîk e. Ya dîtir meselen strana Mehmed Arifî û Hesenê Cizîrî û ya va rehmeta Xwedê li Şakir û Miradê ev e tenê ev strane henê gelek dirêj bûyne û xweşiya miletê me tê de diyar bûye ya şerabê an ya serhatiyek miletê me hatibê ev strana henê hatiye çêkirinê ji dilekî Kurdewarî ji em ji gelek ca dibêjin mastê pezî û mastê miha hatiye çêkirin yanî xwe rîx û malî ye kurdewarî ye. Rast e. Ya me eva nûjen min gote mamostayê xwe mamosta Mehmûd ev stranê tenê çin ser stranê erebî ve tirkî ve farisî ve belê. Vêca bi dengê xwe em jî wekû mamosta Sabah Zaxoyî çawa li odê dixe Udê dixwe kurde kurdî li udê dixe. Ud erebî ye lê tilê dixwe yê zêrîn kurdî li udê dixe. Em jî muhawele dikin em strana strana kurdewarî bêjin. Bi wî şîrê dayikê me xarî. Bi wan mamostayên berî me me dîtîn em li gel wan jiyayn. Ev ê tenê rehma Xwedê li wan bitin. Tehsîn Taha û Erdewan û Eyaz û Semîr Zaxoyî û Ebdilezîz Silêman. Ev ê teme ji wan gulê bîye wextê ji me re dibêjine, kurdî ji me re dibêjine, em ji zar devê wan digiline, kurdî dibêjine. Em mihawele dikin kurdî bêjine. Belê belê. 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 Gelek Tu baş e. çawa dibînî mesela rewşa muzîka Başûr tu çawa dibînî? Çend 37 televîzyonê we hene barkê na mamosta Hacî? Ez benê Çend televîzyonê Başûr heye? zêde ne. Gelek hene. Gelek in. Yani ser van Yani deh zêde televîzyonan ne. dema wextê te guhê xwe da Stranekî yanî kilamekî ya jî programekî çi bala te dikêşe? Yanî tu wê reseniyê tê de dibînî yanî yê mîna çaxê. Eyaz û Erdewan û Şakir û û yê dema Tehsîn Taha û Nemir. Yani tu wê wê çawa wê hestê dibînî tê de yan na? Yanî ê nûjen ku em dibêjin hene di nava wan de tam kurdewarî ne, tam kurdewarî ne. Tama wî jî kurdewarî ye lê tamamê wan nikarim bêjim. Ê klasîk her kurdî ne û ewana pirê wan jî ê dîwanan e. Yani ê dîwan û cemaetan e. Ê ê govendê jî ji milet re lazim in. Çunkî berê evan amûrê me tune bûn yanî ûde û nizam saze û nizam çi bilûre. Yanî evana tune bûn milet mecbûrî alîkî digot ê diqolî ku em behs dikin. Yanî digot alîkî li wan dizivirandin. Ew digot ew dizivirandin. Bêlûte jê re. Bêlûte dibêjin di aliyê me de pir pir di herêma Xerza de jî ew ya zêde bû berê ê Silîvane jî tê bîra min. Silîvana me ku ez dibêjim Diyarbekir jî di nav de wan dera digotin. Serhed jî wisa bû ez bêjim. Lê ê nû yanî mesela Erdewan Zaxoyî û Eyaz Yûsif wana qismen em dikarin bêjin Tehsîn Taha wana ewana Mihemed Şêxo heta wek pirekî ne di mabêna strana klasîk û ya nû de a nûjen de. Tabî minaqeşekî wiha jî heye belkî însanê me zêde naxwazin pir bi wî rengî minaqeşe bikin. Klasîk bi xwe nûjenî ye an na? Yani tu ji me pirsê ez ê bêjim klasîk bi xwe strana nûjen e. Ji ber ku namire ez benî nûjen nav li serê ye. Her niye, her belê belê. Her niye. Lê ez benî dimirin. Ê ku di nava xelkê de tama wî bi kurdewarî nîn be ciyê xwe nagire. Nagire. Tu yek rojek nebêjî derney ser ekranê televîzyonê an CDya te, teyba te û yaxud radyo Tu rojekî daneyî serê xelk ji bîr dike. Ez benî niha yanî muzîk, melodî tiştek amûr tiştek dî ye lê belê tekst yanî di nav naverok, gotin yanî peyv yê herî muhîm jî ew e. Di di stranê Eyaz û Erdewan Zaxoyî wextê ku te guhdarî kir Yanî behsa zozanekî dike tu wî xweşexweşa wî avê û dengê wê sîtilê li ser milê bêrîvanê te seh dikî. Tebîeta Kurdistanê tu bêhna wî tê pozê te, difna te. Difna te. Û ji te re bêjim li ciyekî yanî yê netewî li ciyekî, yê eşq û evînê jî yanî di bernama xwe yê ewil de jî ku me behs kiribû Dibê ev ro dilê min kul e lawê min li ser seferê şena kim kezî û biskan nagirêdim kemberê eger lawê min dîr ket ji dergehê nayêm derê naçime çol û seyrana heta heta bizivre wexerê. Yanî tê de edebiyat heye, tê de huner heye. Lê anha ez temaşe dikim Bi hezaran klîp Bê mane ne. Devê behrê li ser seyarekî wiha xwe dirêj kiriye xortekî delal pirça wî. Ev dibê min ji te hez kir, te ji min hez kir. Ay ay xilas. Bes şêxê min. Yanî hezkirin jî di ê resen de welê xweş aniye ziman. Nabêje ez ji te hez dikim lê di du hevoka de peyv wisa kelîmekî wisa metaforekî çêdike ku tu tê digihê aşiq e. Dil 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 diperite. Rast. Ya mamosta dara. Xeletî hebû dizî de. Û cihê xwe dabî. Fe'len wisa ne wek gotina te. Û ew mesela ew ê jî kek Hacî got yanî kîja stran ya kî ye. Tu bi rastî tu dizanî di vê meselê de gelek zor û eziyet digihîje me. Yanî wextê ku em lêkolîna dikin. Çimkî ê min xwendina min jî ew e, mastera min jî ew e, ser dengbêjiya kurdî ye. Yanî heqê gelek însana berze dibe. Belê. Yanî me heta em bi nav de çûn me paşî dizanibû ku a ew ê mamoste Bedirxan Sindî ku Mihemed Şêxo gotibû. Ey felek bo te Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çi Awaza wê ji ya Bişar Zaxoyî ye. Bişar Zaxoyî. Awaza wê. Mesela me nizanbû ku awaz ya Bişar Zaxoyî ye. Me me wî hişt. Cara dî ji me dira. Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çi misî. Ê Cîgerxwîn Pir hindik em dizanin yanî ji ber ku em bi helbestê wî mezin bûn. Tevlî hev kir. Ê Cêgerxûn dibê ey felek ka û birc û serayên te. Serayên te. Serayên te serayên te fe'len. Ew li wê tevlî hev dibiya. Me di ewê de tevî hev nekir ez benî. Çi sehergahan dinalim ez. Aman Leylê. Sehergahan dinalim ez Aman Leylê. Di Aman Leylê de mesela me tevî hev nekir di wir de lê ew Birc û Sera de rast e me tevî hev kir. Me ji ewê dabû baş tê bîra min Aman Leylê Aman Leylê tu Leyla ez wek. Şêranî. Belê. Ev nene ez bernadim te dît rojkê zemanê rejêmê diviyan kurda bibine cinûbî. Nefî yanî. A nefî bikin kurda bibine cinûbî an bibine dewletek dî. Belê. Ebdulezîz Silêman nefî bî Rimadî. Ebdulezîz Silêman ew nefî bî ser kurdîtiya xwe. Ebdulezîz Silêman nene ez bernadim xaka min e çêkir. Em bernadê ve xaka min e. Belkî tiştekî wiha jî heye mamoste Hacî. Yanî ew şert û mercê îro hûn azad in, rehetî ye, xweşî ye êdî. Yanî ez çawa bêjim te dî di tevlêheviyê de, di zorê de, di zextê de, zemanê nexweş de îlla hestên netewî dî bilind in. Belkî niha Kurdistan azad e û her xweş e êdî niha xem û xeyal bûye tiştekî din. Belkî ji wî awê be jî. Mehdî delal. Min çi gote te Mamosta Ebdulezîz kî ve bî? Mamosta Ebdulezîz Cinûbî bî. Rimadî bî. Hizrawiya welatê wî, hizrawiya Kurdistanê. Ew ew hizre jê re çêbî û ew strane çêkir bab û bapîrê me çand û av dan. Şitlêt şitil, şitlêt biçik çandin bêjtin piştîngê dibêjtin êkê dîtiye serê hizar sala êk bi xwe ava bikit gund û mala. Piştî hingê bêjinê rabe. Rabe barke wek Ebdala. Ne ne ez bernadim xaka min e. Piştî ew piştî kuştin û mirina min e. Mirina min e canê. Ew her di ewê de jî ez bim. Hûn Mistefa Etrûşî. Ew ew jî helbestvan e yanî hozanvan e. Ew jî li Esfehanê piştî hereketa 75 çûbû wê derê. Di ewa Mihemed Şêxo de jî kar anîbû. Gava ez mirim gelî zindiya min wekî hemiya. Ew jî ê xerîbiyê ye, ê sirgûnê ye ne? Gelek xweş e. Sohbet xweş e kak Hacî. Lê bes niha miheqeq yê li ser ekranê xwe dibêjin de bes e zêde we dirêj kir. Hacî ka ji me re strana bêje. Miheqeq Wala em hest strana bêjîn dest pa mamosta gelek el cem me mamosta tu Mehdiye Delal maşallah hîn berfireh hene bi dîroka Kurdî em çi cê nizanin. Kerem ke mamosta mafê te ez. Heyfa çavê wê reş û belek. Heyfa çavê reş û belek. Tenê mane tengezarî jara ez Xewnê şevayay gelek rast tên. Xewnê şevayay gelek rast tên. Min dî boyê kedî hay xastin hey jaro ez hişyar bîm. Ji xewa girawayan ber bîkay canê xasteyên xewnê şeva gelek rastê hoyay. Çi bêjim ez van hozana Çi bêjim Çi bêjim van hozana Ça serê min û hewar canayayayam diyar ez dîr belengazeyim ev halê pêşemana wext ey wax zalê ji kul û xemê hinde sala em dinalî. Hey wax zalim, hey wax zalim, hey wax zalim, hey wax zalim, ji kul û xemê di hinde sala ez dê nalim, ez dê nalim. Yaş xelkê ve ez pîr û kalêm Yaş xelkê ve pîr û kalêm Xwe hêj eniya Xwedê malem Eywax zalêm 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 Heyfa çavê reş û belek Heyfa çavê reş û belek Tenê maney tenge zarîn Tenê maney bendewarîn Çi bêjim ez van hozana Çi bêjim ez van hozana Çi hat serê min û cana Eywax zalim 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 Ele yar yar ele yar yar ele yar yar ele yar yar Çi bêjim ez van hozana Heyfa çavêt reş û belek canê. Deng didinê. Mala te ava lê belê ez wiha bala xwe dime muzîkjenê me niha mamoste Çetîn, kekê Çetîn. Em jê re dibên mîrê bilûrê, yanî mîrê balaban. Yani meya ku lê dixe, yanî her kes nikare di welatê me de lê bixe. Ha tam yê qaydê rewanê lê dixe. Îja wisa keman û ûd ku lê dide hinekî bêhna wî jî teng bûye. Bi Xwedê ew di vê ew di vê ew di vê programê de yek ji te re lê nexe wê biteqe. Ew ji min ji daxwaza min kiriye. Daxwaza te dibê dibê îlla gele Şemsîxanê ji me re bêje û ez ê jî lêxim. De kerem ke mîkrofona xwe me qet danen ez benî ray jê kerem ke mafê te ez benî. Ax de were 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 lê lê gidiyê we Şemsî Xanê we Şemsî Xanê gidiyê we De were lawika min ê sîn xalî lê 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 bi Quranê weyeyeyem Ax bi Quranê weyeyeyem Bêje piştî bejnika bilindê mekî sar gulî yeyem Ay miheram bê kulîvkay kesrewanê xax. Ax de were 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 lê lê gidiye veyey Şemsî Xanê weyeyeyem. Şemsî Xanê gidiye weyeyeyem De were lawika min ê sîn xalî lê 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 bi serê te ye weyeyeyem Serê te rebena weyeyeyem. Wala wezê qala zêra girê nadim gidî li bejn û mala xwe ye weyeyem bejna xwe lê lê weyeyem bêje piştî bejnika bilindê mekî sor gulî ye mehra mal û mêra li to bê rebena xwe. Her sax bî bavê derdûyî. Sipasiyê min ji bavê Xelîl re ne. Ax de were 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 lê lê gidiye veyey Şemsî Xanê weyayayam Şemsî Xanê gidiye weyayam De were lawika min ê sîn xalî lê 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 bi serê te nakim êre weyayam Nake mêre rebena weyayam Wala wezêrî diya girê nadim gidî li dewsa şêra wayayayam dewsa şêre lê lêyam Wala wezê bergira girê nadim gidî li ser afirê te kihêle wayayam Ax te kihêle wayam Bêje piştî bejnika bilindê mekî sor gulê yê Mehra mal û mêran min tu bê rebeno xayem. le de le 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 le وغوم الشراي Lele delele weze şaban ya mirada ketim a bibereyem Wela tifeka destê Silêmanê Xwedê gidî Xwedê min got ma wî sere Bêje şadê şehîdê babê Birêyim Sadiq gelek kêm Wela sê denga gazî dike keka Silêmanê Xwedê lawa gidî de sinîne Wela rab Xwedê jê Xwedê çakrî tê kula xarim Lele delele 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 Waxa me şerayê. Lele delele Wezer şaban ya xupan ketim wa bikaşeyem Wela tifeka destê Silêmanê Xwedê Xwedê bi Xwedê min got hediya baş e. Bêje şadê şehîdê babê Birêyim Sadiq gelek e. Wela sê denga gazî dike keka Silêmanê Xwedê gudî de silîne. Wela rab Xwedê jê bikujên qeptanî baş e. Lele delele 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 Waxa me şerayê Hay nerî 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 lê weylê Hay nerî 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 zalim weylayo. Serbanê belê cerî lê weylê Serbanê belê cerî zalim weylayo. Ew nerîkê berana lê weylê Ew heramê berana zalim weylayo. Beran berdan helana lê lê weylê Kur heft sala şuxulî lê weylê Nekir heqê mercana zalim weyla. Her bijî mamosta hêja. Xwedê ez benê ez gelek xweş bû. Lê nekir heqê mercana heft sala şixulîye ne. Ez dibêm qey îro jî li cem e wisa ye ez benê. Ne. Îro maşallah. Xwedê rext derketine. Erê bi Xwedê. Bi Xwedê bi semê bêjin. Maşallah erê wallah erê wallah. 10000 dolara rext derketîne. Ez benê di şeklê rexta de zêr dixwazin. Kember dixwazin ez benê. Bazin Ne, dixwazin. Gerdanî? Gerdanî. Dixwazin. Hema serapê maye bêje wela hema alîkî zêr û ka qîza me çend kîlo be ewqas zêr bînin ji me re. Wallah. Ez dibim ha li başûr, li başûr wisa ye. Yani mesref mesref Yani ez benê tu bêjim bî tu herî tu bêjî ez li başûr ez ê qîzek bînim tu xwe bifroşî jî tu nikarî wan zêra bidî. Yani yani hîn bakur hesêdiyê başûr dibine. Tu dibê. Peki mesrefa xwe derdixe yan na? Hêja yan na? Ez ben ya tiştek nabêjim. Ev işte Bakur Hesîdiye xwe li başûr dixine. Mamosta welê kilamayî diyar. Mamostayê hêja bi Xwedê dibê hemine em li kilaman germ bûne. Germ bûne. Stranekî yanî ya yê Eyaz e ya yê Erdewan e. Bi rastî ez baş nizanim ez vê bêjim. Ez ê geriyam li miş Ez ê geriyam li şara. Ez ê geriyam gihan. Ez ê geriyam li şara li gund û bajêr û wara kelê akirê xemlandî ew bîka evîndara havîngeha welatî xemên xweşe buhar havîngeha welatî xemên xweşe buharay. Here akê bibîne wek ser yek pir hebîne Gelo sîpa kanî zergazê kêt min bibîne Here akê bibîne wek ser yek pir hebîne Gelo sîpa kanî zergazê kêt min bibîne Ez bajêrê mêra lawja min tu bixwîne Lawja min tu bixwîne Ez bajêrê mêra lawja min tu bixwîne Lawja min tu bixwîne. Ez zanê xweş e melodiyekî. Ev e mamosta Ebdulezîz Silêman e. Ev jî Ebdulezîz Silêman. Awaz û hozana wê. Erdewan Zaxoyî digota ya Eyaz Eyazê nemir Eyaz Yusuf digota ya. Eyaz digo. Çiqas xweş e ya Rabbi. Eyaz digo. Te akê te kela akirê dîtiye? Min kela akirê dîtiye bi vê wesîlê em silav û hurmetê xwe jî Bişînin ji bajarê Akrê re. Ji bajarê Akrê re. Erê wala ji xelkê Akrê re silav û rêz em ji wan re bişînin. Pişt wî jî yanî seriya Akrê jî yanî wek erdnîgariya Kurdistanê Akrê ciyekî gelek xweş e. Em rojek komek heval em çûbûn di ser Sersing Amedî Dêrelûk em çûne Barzan. Ji Barzan piştî ku em çûne ser gora Seyda Mela Mistefayê Nemir kurê wî rehmetî Îdrîs. Me ji wir xwe berî ser rûbarî da baş e. Em di wir de derketin Çiyayê Şîrîn. Çiyayê Şirînê. Pîriz. Di wir de di riya Dînartê de me xwe berî Akrê da em mêvanekek Ebdulxaliq bûn li wê dirê. Belê. Belê me li wê dirê yanî ew tebîeta wî ew coxrafya wî heqîqeten gelek xweş e. Gelek xweş e. Îca ku tu bi erebê didî palê ezmanî awha yanî. Cinet e. Bihuşta ser rê. Gelek xweş e. Û di temamê rê. Tu dî her kes dibê wela turumbêla min li çala ket û na rê teng bû nizanim çi. Bi Xwedê li ba dilê min ew riya dînarte wisa xweş e ku yek seyarek tenê dikare tê derbas bibe. Dûr li di rexe de gelek zehmet e ku derbas bibe. Divê rê bidin hev. Gelek jî xweş xweş cî bû. Ê bîranînê wan de re jî tiştekî din nêne. Miheqeq yanî ew ew feyz e û bereket e û îlham e dide te. Niha her tişt li ser Tehayyul û dîtina însanê ye. Yanî kesekî ku çiyayê di çiyayê agirî de çi qewimiye nezan be. Nezan be. Yanî em bêjin şifêrekî li ser kamyonê ku diçe û mazot tîne û tê. Neftê tîne tîne. Jê re wiha li çiyayê agirê bînê re jê re mîna çawa mîna xwelî û qûç û kevir. Li îja bi mesela çiyayê agirî ka çiyayê agirî çi dîtiye? Çi hatiye serî? Aha bi wî nêrînê ku meriv li çiyayê Agirî nihêrt, mirov dikare du saetan qet xwe tev nede û sêra wî çiyayê bike. Ne ez benî ka tê de çi qewimiye, eva Îhsan Nûrî Paşa wiha hat, eva Şêx Zahir di vir de çû, eva Biro ji vir de bi siwariyê xwe ve çû. Yanî li ser dîtina li ser li ser dîtina însanê yani dîtin heye di navbera dîtinê de ferq heye cudatî heye ez benî. Wek ku min got îja ew rêya ku te got hebû bi wî hestê ku tu çûyî mîna ku tu di otobanê de herî. Yani ji te ne mesele. Mamosta got em mêvanê mamosta Ebdulxaliq bîn. Ebdulxaliq Baburî. Strana Kemal Akreyî heye. Çima Akrê bi mêvanî. Te bîstiye? Nebîstiye. Çûma Akrê bi mêvanî hatime Akrê bi mêvanî Çûma Akrê bi mêvanî hatime Akrê bi mêvanî Min canek dî li ser banî min çi ji halê min e zanî lê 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 canê Min canek dî li ser banî min çi ji halê wê nezanî lê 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 canê. xweş. Ev e rehmetî Kemal Akreyî digot. Me got Akrê hunermendekî Akrê gerçî ez gelekî di bernameyê xwe de min behsa wî kiriye. Ew û Eyaz û Erdewan di Newroza de ya jî em bêjin Şakir Akreyî. Şakir Akreyî saeta te xweş. Mamosta Şakir Akreyî. Salê nodan de ku ew Eyaz û Erdewan rûdiniştan Silavê xwe ez jê re rê dikim û eger li me nanê re jî kesê wî nas dikin bila hema wekîltiya me bikin silavê me jê re rê. Şakir mamostayê me ye û ew jî li gel Erdewanî pêşmerge bî. Hunermendê pêşmerge. Stran mitrana dibêje yanî? Belê belê. Stranbêje bipêje yarê bipêje ya wî ye. Kelimatê peyvê mamosta Bedirxan Sindî ne. Ewî awaz kiriye. Belê. Bipêje yarê bipêje bipêje di ber re pê bêje. Birsiyên warî gelek in. Rêving in bi rêkê dixelet in. Bipêje zi serxankên cerga bi tîrûka û lîliyên tifenga. Bipêje ji hevranê dila, ji ah û axîn kula. Yanî dengî wî ji mewala re zêde xweş bû. Mewala digot. Zinga zinga ya ya ya. Ez çûme kelê Kelal evrazîm. Dergeha sine miro miro Kilidar maziyim Top xudeye miro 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 Esmerê bûm bixwaziyim Top xudeye miro miro bego Esmerê bûm bixwazîm Bipêje yarê bipêje Bipêje di ber re pêbêje Bipêje yarê bipêje Bipêje di ber re pêbêje Pirsiyên warî gelekên Rêvingê bi rêkê dixeleteyên Xortê zorên dest bi çekên Pêşmergeyên çavbelek Xortê zorên pêşbelekên Pêşmergeyên çavbelekên Pêşmergeyên çavbelekên. Ev e silavê di me bi mamosteyê hene. Erê wala. Ew Erdogan diketin berêk herekê bendek digot. Spî biye ya na mamosta? Belê belê. Mamosta ji Erdewanî wan meztir e. Belê. Ya di emrê xwe de. Erê erê ji wan meztir e. Xizmeta wî jî gelek e xizmeta wî 40 sal te heye. Ew vîdeoyekî wî hê jî destê min de hezbenî Newroz hat lo gul û rîhan cejna me 21. Axa li di Newrozekî de em bêjin ew ha li ser piyano ha di seyranekî de gotiye. Erê. Yanî Bê tarîf e bi Xwedê ew vîdeo dengê wan xirabe ye xweş e xweş e hema dengê wan tê. Lê bi Xwedê hêja ye ku CDyekî û çend hezar dolar ku li serê mesref kirine û derxistine a hestê ku ew dide min ew nade min bi rastî. Erê wallah. Kekî Hacî heger misada mamosta Rehset pirsekî min ê wiha jî jî ji te çêbe niha em pê zanin ku Welatê me em hemî ji ewkekî ne, em ji kaniyekî ne. Bes cudatiya me jî hebe û dewlemendiya me ye. Yê me dimilî ne, kurmanc in, em bêjin soran in. Yê ku li alî we jî ji me re tê gotin badînî yanî behdînî. Ez vê meraq dikim tu hunermendekî zaxoka badînan î. Tu badînî yî. Mesela li Silêmaniyê, li Hewlêrê ciyê ku soriyê me tê de dijîn. Meraqa wan ji van mewala re, meraqa wan ji van kilam û stranê hûn dibêjin, meraqa wan ji va re heye yan na ez benî? Ji Kurdê me Rojava re. Nexêr, Ha, yanî yê Sora. Mesela cumhurê, cumhurê te yê Soran çend in? Hene yan na? Belê, cumhurê Soran gele cara me Em ser vê meselê rêniştîne. Gele cara ez û mamosta Sabah em çîne Hewlêrê, çîne Mesîfî, Mesîf Selaheddîn. Ji min re dibêjine Hacî Zaxoyî em dengê te gele fehm dikin. Em gele hez dengê te dikine. Yanî û Eyaz û Erdewan zêde zêde. Vêca wext ew stranên me gele fehm dikin. Strana Behdînî gele gelek besît e. Çûme here Akrê bibîne wek zeriyek pir evîn e. Hemî Kurd tê digihene. Belê belê. Yan jî Evro dilê min kul e lawê min ser seferê. Yan jî ne ne ez bernadim. Yan jî stranên me hene bes bû te bes bû te min xemla xwe girê da. Min hazir kiriye Ez vê bipirsim mamoste. Pirsa xwe ez wiha bi curekî bi staylekî ştaylekî dinê ez ji te bipirsim. Mesela hunermend û stranbêjên me yê Badînî yê mesela Heval e û Bilind e û yê dinê kosa albûma derdixin CDya derdixin. Tu lê dinêrî stranên Soranî jî dixine navê. Bo yanî cumhurê xwe yê Soran. Bes hunermendê Soran jî dema ku CDyek çêkirin, dema ku albûmekî çêkirin stranê Badînî dixine navê Belê belê. Zekeriyayê ev strana Mehmed Arifê kirî tê de. Eman eman suha û welle te nagirim. Zekeriya bi eslê xwe ji ku ye? Sora ye. Soran. Ji Hevlêrê ye. Strana wekî dibêjtin dê werin gulab çînî an jî Ha gulê, ha gulê. şekir tehle tu şirînî ev ma wela henê uzun hawayî Maşallah. henê. Helal bî. Her wesa stranbê dî jî Soran her wesa mihawele dikin stranek behdînî bêjin ku ew dibêjin û stranbêjit me jî dibêjin. Yanî em bi strana xwe diyar dikin çi ferq navbeyna Sora û Behdîna de nîne. Saet xweş. Em çi cara ferqiyê nayexîn navbeyna Sora û Behdîna û Kirmanca û Zaza de. Helal bî. Hemî yek e. Saet xweş. Saet xweş. Saet xweş. Em ew kê? Em ji çemekî ne, şaxê cuda ne. Lê em tên digihîne ciyekî. Her yek e. Em di ciyekî de Her yek e, her yek e. Ez benê. Kê vê ferqiyetê jî bixe navbera me, em li dijî temamê vê dîtina qirêj in. Yanî Me di doza me yê ji yek nav e. me be, yê ji nav me be, yê dervayê me be. Em hemû li dijî Doza me yek e. Saet xweş. Erê wala. Kek Mêhdî, mesela ez li Amedê rûdinêm. Ne, îqama min wa ji 76 vêga heta îro Amed e. Û ez xelkê herêma Xerza me, Sason Hezo. Û mesafa min û heya em bêjin sînorê Akrê ku êdî em dibên kurmanciya jêrîn ku dest pê dike ya xwe soranî. Sedsal e dibêjin soranî. Berê kurmanciya jêrîn û jorîn bû ew qas zêde nîn bû. Ew qas mesafe heye di mabêna me de. Wextê ku ez diçim Helepçe, wextê ku ez diçim Derbendîxan an ez diçim Suleymaniyê yanî her wekî el mala xwe bim ji bo min ferq nake. Bi ziman jî bes guhdarî bike. Er guhê meriv ne li însanekî be meriv tê nagihê ka çi dibêje ev însan. Bes wextê ku meriv guhdarî bike dixwazî bila bi zazakî bibêje. Hefteyên berê mesela mêvanekî me hebû bi kurmancî strana dibêje klasîk Sêrdîn. Sêrdîn. Lê ew bi xwe zaza ye. Zaza ye, belê. Wextê ku min dizanî stranê zazakî zane me got welatê zazakî ji me re bibêje. Yeke folklorîk, yek klasîk, her duwa jî bi zazakî mesela ji me re got. Belê, îcar mamoste hêviya me jî ew e ku yê ku dijminê kurdan li wan kirin, kurd li hevdu nekin. Yanî her zarava, her ziman divê îhtîrama yê dinê jî bike û çiqas ji xwe re dixwaze ji cîranê xwe re jî ji birayê xwe re jî bixwaze. Ev jî bila mesaja me û peyama me di vê meselê de ez bin. Hacî gelek diçe ser ewka. Diçe ser zava. Zava? Pê dizanî hem li Zaxoyê hem Dihokê. Gazî te dikin ne ez benî ba te dikin. Belê. Em dêjinê serê zavana wextê tilya wan xina nakin. Belê. Hine dikin. Hine dikin. Me stranekê hey zavayê deynîn ser kursiyê. Ê me jî li ba wisa. Bêhnekê em jê re dibêjine em jê re dibêjin serê zavano. Belê. Serê zavano em ya heylaw heylawo. Em jê re dibêjine bêhne xweş, piştîngê radikine û keyfa wan xweş dibe, tilawî hena dikine û şeva xenayê. Şeva xenayê. Şeva xenayê. Em xelkê Zaxo dibêjin şeva destreşê. Şeva xenayê. Em me stranek taybet heye ew jî uzun hewayî ye. Mewal e. Uzun hewa çi ye ca? Yanî ev min min ji we bihîstiye uzun hewa yanî. Walla rast dibê. Min ji we bihîstiye uzun hewayî. Mesela Kurdekî Îranê niha li me temaşe dike wê fehm neke uzun hewa çi ye. Ne ne stran e ne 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 peste ye stran e. Stran. Belê. Êk te ji me re bêjî ez benî. Mîkrofona xwe bigire qurban. Heyla heyla. Çiyay êw delalê Nav gul û giyay û hey narîn hey narîn Nav gul û giyay êw delalê. Em hatîn tev xwazîn hey narîn hey narîn Deşmal babê xilaskîn delalê Tev kurtek û kiraskîn hey narîn hey narîn Deşmal babê xilaskîn delalê. Hulya babu bilinde û hey narî hey narî Bîko zaval binde û delalê Negrî dinya pîçe û hey narîn hey narîn Negrî dinya pîçe delalê Narînê hey narîn hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delalê. Xweştir mamosta. Saeta te xweş, saeta te xweş mamosta hêja. Wextê ku diçin bûkê tînin evî kilamê dibêjin ne? Belê eve narîng, eve me ya zavayî got. Li Cizîrê jî heye. Narînka ev narînka henê bi cora Cizîrê nexemek diye. Her nêzîkêke Cizîr û Zaxo. Em me ya zavayî got ya tilayê wextê xena dikine. Û piştî hingê me ya jinka got. Narînkê bû ji vî kerabî. Narînkê hey narîn. Negrî dinya pîç e, ulya bava bilind e û vî ku zava li bin de. E, te ji mal bavê xilas kîn, te bi kurtek û kiras kîn. Ev e peyvit me yê te kevn. Yê mesela yekê muadilê vî jî dibê dibê em şil bîn, em şil bîn, bavê bûkê em şil bîn. Me direng e. Me direng e, li me direng e, bavê bûkê. Bûkê li me direng e. Şîv û taştî kereng e. Şîv taştî ya me kereng e. Yani ev jî ev cure ye. Ev jî belê belê. Bi caya dî jî me heye te dît wekî Seyda Şevîdî gotî banê xanê. Em wextê li pişt serê zavano dê bi qutin me reqreq e û dê bi qutin me şeqşeq e betal nekin betal nekin ya bi dîlanê betal nekin kiç û kura têkil nekin ya bi dîlanê banê xanê ya bi dîlanê betal nekin. Me rojekê li ber bî min û mamosta Sabah Zaxoyî û mamosta Ebdulezîz Silêmanî em vê stranê bikîne operêtek. Ev strana hinê ya serê zavan û gelek dirêj e. Yanî Mehdiyê Delal mamosta 20 deqa dikêşe. 20 deqîqa dikêşe. Min benda dumahîkê got. Zavayê bin ber koçê da. Ewlîka zavayê bin ser şûyê, zavayê bine ber derî, ne zavayê bine sîlavê, zavayê bine ber derî, zavayê bine ber koçê da. Çar bend e. Piştî hingê warkûkê eman seyda, piştî hingê hewale xweş hewale, piştî hingê nêçîrvan çûne nêçîrê, piştî hingê culemêrgê tê, piştî hingê sîlavê tê de. Piştî hingê ew strana min gotî te ya bi dîlanê betal nekin. Yanî 20 deqa dikêşê. Me ser vê axivtibî ji berî çend sala em bikîne wek operêtekê. Înşallah dê çêkîn. Heke em mayîn sax dê çêkîn. Înşallah. Înşallah. Û Dinya TV her li dinê bê. Mamosta û her wesa Mehdiyê Delal her li dinê bê. Mamosta hêja mala te ava. Mamosta Dara mala te jî ava. Bi Xwedê tu êdî bûyî ji malê. Her sax bî. Yanî em bi nezera yekê xerîb li te mêze nakin. Memnûnê te me. Tu taca seran î. Sax bî. Û daîma ev dîwan, daîma ev civat ji te re vekiriye. Sax bî. Civat û xudan bi. Wê her daîm di civat û kilam de ev dengê resen wê hebe înşallah. Her sax bî Mehdiyê Delal. Û bi vê wesîlê bi Xwedê me nezanî lê belê Deqê ku dane me û min da mew'id hûn dibêjin. Mew'id. Erebî ez benê ew ne bi kurdî ye. Erebî ji me re dibêje. Belê mew'id. Zeman jî erebî ye de bila wisa be. Yani dema ku dane me xilas. Wexta ku dane wela wext jî erebî ma. Bexşî ne. Yani bitti mi? Türkiye mi bişin işte? Xelas ez benî mesele xelas li vir. Ne xelas. Beja qutbi yani bernamek. Belê. Em hatine dawiya Dimayî kat. Dimayî kat. Rastî berê jî min ew godarî dikir. Wek deng min godarî dikir. Ê televîzyon malûm berê min gelek zêde temaşe dikir. Niha ku di karê televîzyonê de ez ew dibim şixul dikim wextê min kêm e ku ez televîzyonê temaşe bikim. Em alîkî de dersê min hene. Ez îqtîsadê jî dixweynim sinfa min paşiyê. Belê. Sihet xweş. Xweştir. Lê ew şeva ku di festîwala Mîr Celadet Bedirxan de Kek Eyûb ku ana rêvebiriya Wezareta Rewşenbîrî dike li Dihokê Eyûb Remezan tew û Kek Rêkeş dawetî wê derê kiribûn û em ê dawetwanî wê de hem plaket dane me ji ber dane ê axaftivanê festîwalê û bi rastî jî şevekî gelek xweş bû spasiya wan dikim îca ê we Rengek dinê bû ez benî. Bê amûr bû. Gelekî behs kir. Bê amûr bû. Belê belê. Gelek xweş bê ku tu viya çê neke em ya li vir bibirin em li vir meqes bikin nizanim. İnşallah bi dilê we bî. Gelek bi min gelek bawer bike bi teva gelek xweş bû çünkü em diaxivîn nava xwe de. Û hevalê me ew ê jî bû Abdullah Zengene wana kek Ferhad Ewnî Serokê Yekîtiya Nivîsarê ew ê Hewlêrê wî ya giştî û yanî gelek xweş bû. Bû me şerefek zêde bî li gel we rînî xwarê. Te got amûr wextê ku mirov çûba hunermendê xwe yê xabûyî ji xwe ne hewce ye amûr mamûr. Di vê remezanê de jî me program çêkir meha remezanê barkê hema dawî bû yanî. Hema çend roj eydê re mabû. Em rûniştin me Fitariya xwe kir welhasil em rûniştibûn mamoste bû mamoste Îdrîs jî hatibû. Îdrîs jî hatibû. Mamoste Sebah em rûnişte ser sifra fitariyê wila min dî yekî min e min kir yekî pê re kir yek min got yek wî got mamoste Hacî qîr kir vir de wê de xwe tu tu amûrekî tu enstrûmanekî tune. Bê amîret. Ew me dît du saetê me tamam. Ew berbang bû ez berî. Me meha Remezanê de me meha Remezanê firda wê de mecbûr kir. Em deyndar bîn, em Remezana xwe deyndar bîn. Erê wallah. Em deyndar bûn. Îdî ew roj rojiya me nizam qebûl bû qebûl nebû. Qebûl bûye ez benî. Li ser çem li ber pira delal. Xabîra delal. Li ser pira delal. Rojekî gelekî xweş bû. Mamosta. Xwedê kêmasiya we nede. Xwedê zarokê te saxweyî ke. Tu her sax Xwedê vê dengê resen tu car qut neke û nebire û nav û nav û ew kê te şerefa te her daîm û xwe bilind be û belav be înşallah. Sax bî mamosta her sax bî. Ez jî supasiya mamostayê hêja dikim. Supasiya te dikim Hediyê Delal. Supasiya vên wan wênegira dikim û hemî muzîkjena Darayê Delal. Belê qurban. Kekê Dara mala te jî ave qurban. Tevlêbûna te em gelekî keyfxweş bûn. Înşallah di pêşerojê de gelek programê me de em dixwazin dîsa em li erdekî wiha rûnên bi hev re gelek tiştê baş bi hev re çêkin. Tiliya te jî tilî zêrîn e maşallah. Û tam Di şopa rêça Mamosta Sebah Zaxoyî de jî diçe. Her wiha li hemû hemû rewşenbîr û dengbêj û hunermendê me Kurdan li gelê me hemû bi gelemperî silavê xwe em ê bişeyne Zaxoka Badînan, Dihoka Dasîniyan hemû welatê me. Stran û awazên Kurdî yê resen ticar ji guhê we û ji dilê we kêm nebe înşallah. Bi xatirê we. Nîgir nîgir, baranî nîgir, kanî û.